jî digihêjin gotinên pêşiya bînerên hêja. Îro gotina me ya pêşiya li derve hatiye çêkirin ji aliyê nûçegihanê me Diyar Hesam ve ku li Dêrikê geriya ye, xwestiye gotineke ji gotinên pêşiya di bin navê Bejin zer e lê dil jehr e. Çima ev gotin hatiye gotin û bav û kalên me çima gotine, Diyar ji xelkê pirsiye û pirsiva Diyar hatiye dayîn ka bi hev re jî lê gudarî û temaşe kin. Belê birî dema te û dema temaşvanan baş be, îro dîsa quncika gotinê pîşiyan li bajarê Dêrikê ye. Îro me gotina bejin zer e lê dil jehr e me hilbijartiye û di nava bazêr de em ê bigerin û bibînin xelkên Dêrikê çi menê didin vê pirsê. Ser tirê min Xweda be. Sabê ka xwe bide naskirin mamo? Ez Eliyê Êsif im ji Mezrê me. Elî Êsif ji Mezrê. Belê. Ser sera û ser çavan. Mamê Elî gotinê pîşiya hene. Belê. Ez ê gotinekî pîşiya ji te ji te re bêjim tu ji min menayê bêj te. Keremdar bî Rebî. Heke ez bizanim. Tê bizane bê înşallah. Dibêje bejin zer e lê dil jehr e. Çi mena tê? Bejin zer e. Lê dil jehr e. Lê dil jehr e. Beş welê gotinê. Wellahî min lê neda. Te lê neda? Ser seyê min. Saet xweş. Xweş saxî. Ser seyê min ser çavê min gelek. Her hebin. Gelkî memnûn. Saet xweş. Saeta we jî xweş. Gelek spas. Ehla û sehla. Halê te çi ye? Sax bî. Te navê xwe bêje xwe bide Navê min Haşimê Seyîd ji Dêrikê me. Haşimê Seyîd ji Dêrikê. Mamê Haşim em ê gotinekî pêşiya ji te re bêjin. Tu ji min re mena wê bêjî. Çima pêşî me ev gotina gotiye? Sabî keremdar bê. Dibêje bejin zer e, bejin zer e lê dil jehr e. Çi mana wê? Xwedê ev mesele seh nekiriye. Na wallah. Hirda virda. Bejin zer e. Bejina wî zer e yanî bejin zer e yanî xweşik e. Bes dilê wî jehr e. Çima? Weke tu dikarî bêjî meselen bejina wî welê taze û zer e û spehî ye û ew di bes dilê wî reş e, dilê wî ne paqij e. Welê tê gotin e. Welê manayê welê. Manayê welê cem welê tê gotin. Welê dibêjin tefsîrayê ev e. Ê baş e. Saet xweş. Ser çavê min. Elo sehla. Ez navê min Naîm Derwîş e. Naîm Derwîş. Ji bajarê Dêrikê. Rast. Ser ser û ser çavan. Sağ be. Mame tu kî weşanê mame min çon? Mamosta Naîm em ê pirsek ji te bikin. Kerem kî. Me pirse gotinekî pêşiya ne tu ji me re mana wê bêjî. Erê. Mana wê baş welê hatiye. Erê. Bêjin bejin zer e. Bejna wî zer e ema dilê wî jehr e. Çima welê hatiye gotin? Yani tu mana wê dixwazî meselen. Baş welê gotin. Bejn zer e. Lê dil jehr e. Dil jehr e. Bejna wî zer e yanî bejna wî bilind e. Erê. Taze ye ama dilê wî jehr e. Erê wek tiştekî bi erebî bêjin mesela zahir û batin ne wek yek dî. Tamam. Mesela ev e. E. Çima E. baş welê gotin. Ê wellahî ez nizanim. Xeyarat nînin. Ne ne mawda ne xeyarat e mawda li gorî we tê çi menê? Yanî xeyarat nîne wala ev pirsayê rast e. Gelek pirsê wê hene. Li gorî we meselen wîn çawa fêm dikin? Erê filan tişt meselen ne no ne li zahirê wê tenê binêrin. Şert meden e, şert fiil e, şert daxil e. Yanî ger dilê wê jehr be çi xasî spehî bê jî ew spehî. Val e taban mesela ev e. Tamam saet xweş. Hele. Selam aleykum mamê. Tu çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Mamê te xwe bide naskirin isma te? Abdurrahman Mele Smaîl. Abdurrahman Mele Smaîl. Mele Smaîl. Ji bajarê Dêrikê. Belê ji bajarê Dêrikê. Tu mamê? Mehmûd Ebû Mizgîn, Hecî Mehmûd Ebû Mizgîn ji Dêrikê. Ji bajarê Dêrikê ne. Te sera û ser çawa mamê. Mamê em ê niha pirsekê ji we her duka bikin. Ne pirse gotinê pêşiyan e. Yanî pêşî me gotin gotine menê wa hene tu ji min menê wa bêj te. Pirsa me jî bije bejin zer e lê dil jehr e. Bejin zer e lê dil jehr e. Çi mena wê ye? Ev şixulî wî ye. Na na ez bawer im şixulê we her du Wallah ne şixulê min bawer. Yanî çi bej Yanî yanî bejin zer e lê dil jehr e. Ey ey ev Çima ber çi welê gotine? Ey got gava heger dilê min ho ne li gorî bejna min ho bê mana jehr e. Û tu dibêjî çima me? Xwedê ez dibêjim li ser hin tiştine hatiye gotin heşa tiştî wan e mesela yekî ne baş be an yekî rengê amelî ne baş be tiştî ne baş bin bejin zirav e û meselen û dil jehr e. Tiştî ev gelek tişt hene ana min bi xwe 367 ev ê wilo nivîsandine. Eywa her yek û manek wê heye. Mesela cem te peyda dibin? Li cem min ana min nivîsand. Ez werim cem te çend gap dem? Bila we ser çava min kitaba min heye were cem min te kengî bê? Xuda me te kengî vezî wer. Mala baş. Tu ji kû de ye? Tu ji kû de ye? Em qenata ronahî ne. Ahlen û sehlen. Sa bi ser çava. Ez ji gundê Siûdî me herêma Koçerat. Ay wala tu Siûdî Koçerat e. Aywa. Tu ji kî dî ye? Mirov ji wan nebêje. Ev wan alemê vê van matora xel wilo aciz dikin û û hema hûn tişkî wilo nabêjin ser van Bêjin hêzê trafîkê, ev girêdayê trafîkê. Bêje trafîkê, bêje heyra wala îzacat hene ev matorana xelkê aciz dikin û xwedê hadisa çêdikin. Aha xwedê niha hadisek çêkirin wa yek du do birîndan gurçikê wan teqiyan. Yanî.